لجەم دەستگەهێن ڕاگەهاندنێ یەن ترکیایە داگیرکەر نەدوورە یەمەن ببە دێرە زۆری و کراسێکی سیڤیلان لە تەرۆریستێن داعشێژی بکەن. هەفدەمی بویارێن لە دێرە زۆرێ و من بجێ و ji ber تورکên wan vala bûne dest bi berovajîkirina rastiyê dikin. Yek, wêneyek belav kir û kuştina van her du kesan xistin stûyê hêzên Sûriyaya Demokratîk. Lêbelê ev wêne sala 2017 di şerê li Yemenê de hatiye kişandin. Du, li gor ragihandina fitneyê terorîstên Daişê bûn endamên êlan. Vê dawiyê heman dezgehên ragihandinê wekî ku ev kes zarokên êlên herêmê ne û bi destê Hesedê hatine desteserkirin nîşandan. Lêbelê Hesedeyê got ku ev kes Daişî ne û berî niha daxuyaniyên fermî li bara girtina wan belav kirine. Ji roja 27 Tebaxê û dema operasyona xortkirina ewlehiyê li dêra zorê dest pê kir. Tirkiyaya dagirker û hikûmeta Şamê nûçeyên kevn û dûrî rastiyê belav dikin. Lewra şopîner dibêjin ku ev hewldanên wan seba derxistina fitneyê ye, çimkî li ser erdê ew plan hatiye pûçkirin.